Rokê rûviyek hebû, gurek hebû û şêrek hebû. Rojek di rojan heywanên daristanê keke şêr nexweş dikeve. Heywan heywanên daristanê kiçik darine ziyaretê wî Gul jî dikeve rê, hîdî hîdî dimeşe, kê here serêk li kekî şêr xe. Di rê de rast rûviyek tê. Duyê rûviyê bira, ma tî jî nizanî kekî şîrî nexweş e, were heman tev serêk li kekî şêr xin. Rûvi dê la ma xema min e. Ew lokê bavkî xwe ye, ez lokê bavkî xwe me. Ez çima herim serek li wî xim? Ê, dest li hev ber didin darin. Rûvi bi riyê xwe dare, gur jî rî malê kekî şêr. Bari dide rî malê kekî şêr. Dore taq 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 Li dêrê dixe dikeve hundir. Mirovî birên silav dike û dare destî kekê şêr û pîre dê kekê şêr. Lê belê em gîçik zanin ku tî nexweş î. Ku kî bihîst gîçik hatine ser te. Lê belê di rê de rastî rovi hatim. Min hal weziyet bi rovi re ji got, min got were min serek li kekê şêr xin. Rovo got, Ew lawkê bavkî xwe, ez lawkê bavkî xwe me. Ez xêr e herim serek li wî xim. Hêka werga got, şêr xwe li bû. Hêrsê wî rewû. Got, ez li vire son dixime. Ku ez rehet bibim se, ez ê dest û nîgê wî rûvî bişkenime, ez ê wî rezil û risa bikim. Di nêv re meha ku çend roj meha ku çend roj derbas bûn ew gotina çû ketiye guhê rovî ye. Rovî bîstiyeka gur li cem wî baş ornakirine. Xwe rovî ye. Ketiye rê ye. Gotiye ka zem serek li şêr xin. Tê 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 ew jî li derê dixe keva yî çi dikeve hundir silavê dide şêr silavê wî ser pozê xwe vedigerine dî. Xwe li virê bisekine dî tam min li virê rûne dî. Mêjir. Rovî jî li ser çongê xwe rûdine. Û dest pê dike.